Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em ê behsa Seydayê Mele Şemsedîn bikin îro zatekî pir mezin e. Seydayê Mele Şemsedîn di sala 1909 de li Batmanê navçeya Batmanê Qozlix li gundê Qozlix li Eynrast hatiye dinyayê. Eynrast bi Tirkî navê wî Tosin Pinar e. Navê bavê Seyda Mele Şemsedîn Mele İbrahim e, Mele İbrahim kurê Mele Abdullah e û Mele Abdullah jî kurê Mele Xelîl e. Hetanî çend bava jî mela bûne, alim bûne. Seyda Mele Şemsedîn hetanî 8 sala li Eynrast dimîne û der dest xwendina Quranê jî dike. Paşê ji wir radibe dest feqîtiyê dike. Feqîtiya ewil diçe Bastirma Şêxa ba Şêx Abdullah dixwîne. Ji wê derê Seyda diçe Dûderya li ba Şêx Mihemed dixwîne. Paşê diçe Tirbespiyê li ba Seydayê Mele Umerê Badikî dixwîne. Ji wê derê Seyda diçe ba meydanê ba Seydayê Mele İbrahim li balê dixwîne. Seyda Mele İbrahim ji wê derê radibe tê Başko, gundê Başko, Seyda Mele Şemsedîn jî pê re tê Başko û li Başko jî li ba Seyda Mele İbrahim dixwîne, ilmê xwe diqedîne û Seyda Mele İbrahim îcaza ilmê didêkê. Seydayê Mele Şemsedîn piştî ku îcaze distîne Seydayê Mele İbrahim Seydayê wî keça xwe didêkê lê mar dike Seyda Mele Şemsedîn bi qîza Seyda xwe re dizewice. Û diçe Garisiyê li Garisiyê şeş meha melatî dike ji wê derê diçe ba meydanê gundê Farqînê li wê derê 27 sala melatî dike. Ji wê derê jî Seyda tê Başko ew jî gundê Farqînê ye li wê derê jî 23 sala meletî dike. Seyda ku li ku derê jî meletî kiriye daîma 20 heb dora 30 heb feqî wî hebûne û dersa feqiya daye û gelek jî îcaze daye Seyda. Seyda paşiya umrê xwe tê Bismil, Bismil qeza navçeya Diyarbekir e û Seyda li Bismil wefat dike di sala 1995 da û mezelê Seyda jî li Belê ye. İca Seyda zatekî pir mezin bûye, hê di feqîtiya xwe de zatekî pir mezin bûye, çawa sûretî wî hatiye cilêt lê nexistiye. Sûretê xwe ew gav berdaye qet'iyen jê nekiriye. Seyda ji feqîtiya xwe de jî şev li mêja kiriye û rojiyê sunet girtiye. Seyda heta paşiya emrê xwe sê meha rojî digirt di şem û êvara îna Seyda bi rojî bû. Seyda şev li mêja daîma dikir. Seyda selatû duhayê xwe dikir. Seyda li mêjê awabîn dikir. Seyda daîma Quran dixwend. Seyda daîma bi destmêj bû. Seyda wextê ku hê feqî biye talib biye ê ku kitêbê wan li jor in ji wan re dibin talib. Seyda Mela Yahya Xwedê me ber xêr û bereketa wî bixe wî dibîne wiha lê dinêre dinêre Seyda Mela Yahya ji welîkî Xwedê bû mesela. Paşê dibê heqeten dibê ev talibê hanê ev Şemsedîn dibê şemsa dîn e. Yanî ronkaya dîn e hîva roja dîn e yanî. Ew ku dibê merivekî teqwa ye merivekî salih e filan e. İca Seyda sofî bû. Seyda îşê mala xwe wî dikir. Seyda dewarê wan hebûn. Seyda wî li dewara dinêrt, wî li axirê dinêrt, wî axira davêt. Seyda diçû nava dewara. Seyda baxçekî wî mezin hebû, ewî diçû baxçê xwe dikola, ewî firingiya datanî, balîcan, îsot, pîvaz vesaire çi hebûne ewî dikir, ewî avdaniya wan dikir. Hetanê ku rih di Seyda de hebû, Seyda îşê xwe dikir. İşte Seyda li Başko gelek gelek gundî kerametê wî dîtine. Mesela kerametkê Seyda jê jî ev bû. Otobêza wan nebû diçû Farqînê dihat, otobêza wan xera dibe û wê çaxê şofêrê ku ji vî îşî fehm dikin dora otobêzê diçin tên, dikin nakin jê fehm nakin. Seyda te dibê qey bira ku na ji xwe dibên belê ez xulam. Ji xwe gundiya jê digotin ez xulam. Dibê ka ez gopalê xwe bidim hûn ji tam li seyda çawa gopalê xwe didê ke dibê ya Allah otobês dişixule mesela. Carkî rehma Xwedê lê ji baş ku ferma hebû rehmet kiriye û îhsano digotin seyda hat otobês çiye otobês belkî nîv saet çiye got bira ku ka otobês got me got wele ez xulam otobês çû got de ko vazê herim ez belkî bigihîjimekê got me got oho. Paşê ku otobês hat êvarê ku otobês hat seyda tê de got me şofêr pirsî got me got tu Xwedê te seyda li kurdî got bi Xwedê min seyda li nêzî Rêya garisiyê wan dara ku min min Seyda dît ser rê bû me wî siwar kir. Yanî Seyda keremetî wî pir hebûn. Seyda diçû kurê piyatî diçû ciya mumkin mertebe Xwedê selametiyê bide ki wê rojê ji wela behs kir hecera mezanê belê Dogan petrol girişa Bismil de heye şele. Îca wî digo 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 carkî ez û rehmetî bavê xwe Seyda Mehmed Baqî filan em ê biçûna cîkê taziyê li gaza Mexsê Seyda tê ku wê here belê em lê sekinê ku me ziyaretiya wî kir ku bavê min got ka wî bive deyne belê got ma tu ê min cîwatê min xera nabin ê ereba we cîwate xera dibe bi Xwedê ez ê piyatî diçim cîwatê min xera nabin zanî wisa merivekî henekçî bû jî Xweda jê razî be. Û înşallah Teala Musa zanî ku cî wî cennet e, zatekî mezin bû, teqwa bû, ehlê Xweda bû. Û Xwedayê Teala me bide xatirê Seyda Mele Şemsedîn, zatê mezin û xatirê Hezretî Muhammed Mustafa me efû bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin, em Seyda Mele Şemsedîn re jî Fatihekê bixwînin.